baş, mamoste Gulbihar Bore ye, refê 80 beşê fîzîk. Waneya me îro riyên girêdana herkîna elektrîkê ye. Vir berê em fêr bûbûn noxtê me digot dewreya elektrîkê. Me digot dewreya elektrîkê ê bingehîn divê glop hebe, divê betarî hebe, divê kebloyê girêdanê hebe, divê mifte hebe. Di vir de destpêkê de em ê dewreyekê elektrîkî çêkin. Em ê glob bînin, kebloyê girêdanê bînin, miftê bînin, betarî bînin. Di vir de em ê hema hevdu girêdin. Li vir heta em mifta xwe girê nedin, em nikarin bê ev dewreya me herkîna elektrîkê tê çêdibe. Li vir ev waneya me pêşiya me ye betarî, mifte, kebloyê girêdanê, glop. Di vir doxtê tu miftê girê dide, herkîna elektrîkê çêdibe ev glopa me rihnê dide. Go mifte vekirî be glop rihnî nade. Go betarî tune be glop rihnî nade. Go kebloyê girêdanê tune be glopa me rihnî nade. Li vir wek mînakekê danime. Sê dewreyên elektrîkê li ba me hene. Li vir a destpêkê betarî tune ye. A du mifte vekiriye. A sê mifte girtî û betarî heye û Glop heye û kebloyê girêdanê hene. Hers di nava dewreyên me hersîk e. Em bê glop kîjan jê rihnê dide? Asya rihnê dide. Ji ber çi? Ji ber mifte girtiye, ji ber kebloyê girêdanê hene, ji ber ku betarî heye. Em karin bêj aha ev glop rihnê dide. Yanî bersiva me yê rast aha ev. Di encama va waneya de em karin bêjin bê dema ku hemû kebloyê me bi awayekî rast ve tê girêdan wê çaxê em bêjin dewreya me yê elektrîkî, herkîna me yê elektrîkî dewreyek girtî ye. Li vir gor me got, me got divê keblo hebe, divê glop hebe, divê mifte hebe, divê betarî hebe. Me got a bersiva rast a siyayî. Di encama vê de em karin bên çi? Em karin bêjin ku dema ku hemû kebloyê me bi awayekî rast bi hevdu ve tê girêdan, wê çaxê em bêjin dewreya me çi dewreyek girtî ye. Ji ber çi herkîna elektrîkê tê çêdibe gulopa me rihnî dide. Ji vê tiştî em bêjin herkîna elektrîkê sebeba ew sedema ku gulopa me rihnî da çi bû? Herkîna elektrîkê bû. Wextê ji betariyê çû kebloya û ji kebloya çû gulopê. Li vir me got me got destpêkên waneya me riyên girêdana herkîna elektrîkê. Ana li vir em ê awayên girêdanê bibînin. Ew bi xwe du de awayên ji me hene, girêdana serhev heye û girêdana beramber heye. Li vir destpêkê em ê a serhev şîrove bikin. Girêdana ser hev. Girêdana ser hev çi ye? Wek em bêjin, wextê em bêjin weke mînak di ciyana me de mal. Ew malê ku cîranê hev in. Malik li ber ba hev e. Ev a ser hev e em jê re bêjin. Di vir de vayê waneya me jî heye. Betarî mer heye, kebloyê girêdanê hene, mifte heye. Glopik hey a du hey. Bala xwe bidin wanê çilo bê ev glop û ev glop cîranî hev in, li ba hev in. Ev em jêr dibêjin girêdana ser hev. Li vir dibê çi? Dibê herkîna di glopê yekem de derbas dibe, bi heman herkînê got glopa di dua de derbas dibe. Dibê çi? Dibê ev herkîna Elektrîkê a di rê glopa yekê ê her nefsa glopa di do jî. Yanî ne herkîna me nagê a yekê û disetkine. Ne çi çi wek bêje ez tiştekî bidim cîranê xwe ez ê bidim cîranê din jî. Ev tê wateyê di mînaka cî a me got ser ciyana me de. Li vir jî di herkîna elektrîkê de ew elektrîka gotê Glopa yekê di a dua jî. Mînak, li vir bêjin ku glopa me a yekê xera bibe. Ev xera bû. Herkîna elektrîkê wextê çê dibe ê bandorê li a dua bikwele na. Gor ana me got me got çi dige yekê dige di dua jî. Tê wateya ku glopik ji glopê me xerab bin ya em rajênê li vir dewreya me elektrîkê nema ti sûdê didi me. Ti bandora wê ciyana me nema dibe nema ew glop rihnê didin ê xera dibin wek dibêje dewreya me elektrîkî namîne. Me got girêdana ser hev me got her du glopê me cîranê hev in wek ber hev in. Betarî heye, mifta me heye, glopê kebloyên girêdanê hene. Em herin xurtiya herkîna girêdana ser hev. Me got ser hev yanî glopê me li cem hev in. Li vir me got me got herkîna got tê glopa yekê, tê glopa duwa jî, tê glopa siya jî. Tê wateya çi? Tê wateya ku xurtiya elektrîkê a yekê yeksanî a du yeksanî a sê. Ay total yanî ay total ay çi? Ay a giştî ye. Yeksan a yek yeksan ay du yeksan ay sê. Yanî tê wateya A giştî wek a siyayî. A giştî wek a didwayî. Wek a yekê. Yanî heme herkînê me elektrîkî ê di heme glopa de yek in. A didwa. Me got awayên girêdanê girêdana ser hev bû, me bir, me şîrove kir. Ana em bêjin girêdana beramber. Girêdana beramber em ê vegerin mînaka xwe ya ciyana me de. Me got wextê cîran malê wan li cem hev bin. Ana a beramber wek em bêjin ev mala me ye, terefê din şarayê ew mala cîranê me ye yanî beramberî hev in. Li vir mînaka me betarî kebloyê girêdanê Men min e bê globik di do bê çawa beramberî hev in û ev mift e. Li vir em bêjin herkîna elektrîkî ya sereke li herkîna cûda derbas dike. Dibê çi yanî? Dibê ev herkîna elektrîkî a ku dikeve glopa yekê de ne wek herkîna ku dikeve glopa duwa de. Di a ser hev de me got heme herkîn di glopa yekê a di duwa a siya wekî hev in. Di a beramber de na. Herkîna elektrîkî a dikeve a yekê ne nefsa elektrîka yekê a dikeve a di duwa de. Li vir got em rajin glopekê Ya ew glob jê xerab be. Ê tu bandor li dewreya me elektrîkî bibe wele na? Na. Ji ber çi? Ji ber me got herkîna elektrîkî a dikeve a yekê nakeve a duwa ne wek hev in. Ji ber vê yekê got me raşt vê dewreya me elektrîkî ew glopa min ê di duwayê ruhnî bide. Ev a girêdana beramber bû. Li vir ana pirsekê bipirsim, ez bêm ev elektrîka a me malê a em kar tînin, girêdana wan ser hev e wele beramber e? An yek ji xwe wilo mijiyê xwe dibe bê ka çawa ye. Li vir li malê ku em glopekê pêxin ê hemû glopê malê pêkevin. Na. Ê ku glopek xerab bibe li malê ê hemû glop xerab bin. Na. Tê çi wateyê? Tê wateya ku girêdana me a malê girêdana beramber e, ne a ser hev. Me got me xurtiya herkîna elektrîkê di girêdana ser hev de nas kir, em ê xurtiya elektrîkê di girêdana beramber jî nas bikin. Li vir ev waneya me ye. Glopik di do sê û ev empêra me a sereke ye. Ev herkîna elektrîkê wextê ji cêdera pozotîf diri cêdera nîgetîf digê digê glopa me. Glopa ewil lê wek dibêjî belav dibe digê glopa yekê a duwa a siya. Yanî digê vê digê vê digê vê. Wek me got em rajin vê glopê ti bandor li glopê din nabe. Ay totel dest wek encamê bê çi zagon didin me? Ay totel yeksanî. Ay yek komî, ay dido komî, ay sisê. Yanî tê wateya gol vir 150 bi. Ê li vir ê belav bibe 50, 50, 50. Ev a. Beramber ev tê wateya wê. Me got I total yeksanî I do, I sê, I çar giş komî hev in. Wek em karin bêjin I yek di do ye, I di do sê ye, I sê pênc e. Em bên çi? I total ji gişar bihesibînin. Em bêjin A yek di do ye, komî, ay di do si sê ye, komî, ay si sê me got pênc e. Tê gişa komî hevdu bike pênc, heşt, deh. Yanî em karin bê a total a giştî deh ampêr. Li vir waneya me bi dawî bû, saeta xweş.